Em Türk, Kurd gi xwişk bira ne. Hezar sal e Xwedê Teala bextê me Tirka Kurda yek çêkiriye. Hetê roja qiyametê jî Xwedê bira me ser vî bextê rind bigire. Em gi tevî hev bûne, em gi bûne aîlekî. Em gi xinamiyê hev in, em gi bûk zavê hev in. Tu kes me ser kesî re nîne. Cem Xwedê Teala qîmetê soy eşîrê tune. Tirsa Xwedê, evîna Xwedê dilê me kê de dahî zêde ve, ewa ser her kesî rê ye. Îmana me çiqasî mehkem ve, xêr hesenatê me çiqasî gelek ve, xwiştiya me, biratiya me hev re çiqasî zêde ve, yak me re kar bimîne ewe ye. Kê bona xerabûna xwiştiya me, biratiya me tevger bike, em gere isa hev xwîyî derênê, isa pişta hev bigirin kî bira ev fêldê wana kotî ber wana de bimîne. Gere em tu cara guh nene hîlekara fesada. Gere em rind haj fêlê dijminê dewleta xwe miletê xwe hebin. Amerîka yekî ji Avrupa kûr isa dixwaze kî em gelê Tirk, Kurd hev kevin, hev re şer bikin, bibine dijminê hev. Şerekî dijmintayîke aha yê bibe sebeba belabûna dewleta me. Xwedê nîşan nede wekî eva dewleta bimbarek, eva miletê ezîz hev belave yê gûca xwe, hêza xwe inda ke. Dewleta me omida alema Îslamê ye. Akî guca xwe, hêza xwe inda bike, wî çaxê nikare pêşdariya alema Îslamê re bike. Alema Îslamê xwe zatî têra xwe bin zulma û zordestiya dijmina de eciqiye. Alema Îslamê ge hev qetiyaye ge hev dûr ketine. Eva belabûn, eva bêçareyî, eva belengazî gere dilê me bitevizîne kî em xwe xwe re bêjin gelo em çi bikin kî Xwedê Teala Mislimana vê perîşanetiyê xelas bike. Misliman hevqasî şepirze bûne, Em ser de ravin bêjin Tirk Kurd jî gere hev biqetin, hev dûr kevin, gelo Xwedê vê gotinê, vê kirinê yê qebûl bike? Xwedê Teala Quranê de me re isa ferman dike kî em gelê Mislimana gi topê hev bin, hev re pişt kevin, hev re bibine xwişk bira, hevdin nefsa xwe zêdetir hez bikin. Malê hev de hev re bibine mêvan, nanê xwe hev re pare vekin. Hevdi dûrketina, hevdi xwîderneketina gelê Mislimana bû sebeba hevqa zulm, Hefqa qede bela. Dînê me, namûsa me, şerefa me çendî çend sal e ketiye dest piyê kafira zalima. Malê me, canê me, jiyana me hêviya însafa wana maye. Em milyar nîvek alema Îslamê bûne mehkûmê vana. Akî em fermana Xwedê Teala mehkem bigirin, Xwedê Teala çi me dixwaze wê ya rind fehm bikin, em topê hev bivin, destê hev bigirin, bivine yekvicûd, wî çaxî destê dijmina dirêjê me nave. Xwiştiya me, biratiya me nikarin xera bikin. Hê bêtir, Xwedê Teala me alema Îslamê re him tixe pêşdar, him tixe berdestî înşallah.